Ev rike rojeka pîroz e. Xweştirîn roj e. Roja pêxemberê Xwedê Xwedê silavê Xwedê ser bin. Bazar yani ya baş e nabêjim te ya xirab e. Bes me hez kir ba sîk xir hat ba xemilandin. Sîk ameten hat ba xemilandin wekî hemî sala wekî hemî ciha hat ba xemilandin. Tiştekî can hat ba kirin. Bo vî pêxemberê silavê Xwedê ser bin û çi bo bête kirin ya kêm e jî. Em çi bo bikin jî yê kêm e. Roja jidayîbûna pêxemberî ev rike rojeka geleke xweş e. Yanî rojeka ciyawaz e ji rojên dîtir wekî ez dibînim li bazarî her kesekê bi şêwazekê vê rojê tiştekê xêr dite xelkekê li ser cadeyekê bit yan malekê bitin. Rastî çi xweşî çi xweşiya wisa mezin mirov min nedîtiye. Yanî wekî vê rojê xweş nînin. Çi Hindî hestekê mirovî çend hest hebitin miqabilî vê rojê her yekê me û rojeka xweş e û silavet Xwedê ser pêxemberê me Mihemedî be. Rojeke rojeka cewaz e, geleka xweş e jî. Yanî gelek tiştekê baş e, xweş e û hemû ev e. هو هذا اليوم المولد مولد الرسول مولد النبي مال الاسلام وزينه يعني شفت بدهوك حلوه وهذه وبالموصل هم نفس الشيء المفروض كل الاسلام تحتفل مثل ما نحتفل بعيدنا وهذه لازم الكل تحتفل بعيد مولد النبي. Di mahîk axiftin ya varê ye.